Vîdeoyek ji me re hat temaşevanên hêja. Vîdeoyek. Çavên min li çi ket di wê vîdeoyê de? Li zarokekî 8 salî ket. Baran Emîr Mişel. Zarokekî şirîn e. Ciddî, ji temenê xwe mezintir, pir bi xwe bawer, li pêşiya deriyê dibistanê li kêleka mamosteya xwe rawestiyaye, çi dike? Sirûda niştimanî Ey Reqîb dibêje û şagirtên dibistanê lê vedigerînin. Çiqas şêrîn e. Ew dibistana gundê Şêx Çopan e, gundekî Kobanê ye. Li Rojavayê Kurdistanê jî ez vê ji we re bêjim, xwendin li dibistanan bi sirûda Ey Reqîb dest pê dike û ji xwe re li baranê 8 salî temaşe bikin.